Xanim bi rastî jî xanim e. Em dibên dayê te berê çi kar kiriye, hela jiyana te çawa derbas bûye, dibên bi karek nekiriye. Demek bi rastî jî xanim e. Dayika xanim. Merheba ji te re. Merheba. Hûn çawa in, hûn baş in? Xwedê ji te razî bî, te re hûn jî rehet in. Baş in, gelek spas. Xwedê ji te razî bî înşallah. Ê hûn çi dikin? Dayika xanim ji bo em bernama jiyana dayika dikişînin. Em dixwazin em li dayikê xwe guhdarî bikin, jiyana wan çawa derbas bûye, çi kar kirine, çi karî dikin. Na wele berê me pez xwedî dikir, me bêrî dikir, me dikir penîr, me difirot. Zarê hûr bûn em diçûn paliyê, me dihat car şîv dikir, dewar hebûn. Em nedisekinîn. Wele heta nîvê şevê me kar dikir. Destwe dû em car radûn, me nan tev dikir û me nanê şivana dibir û diçûn paliyê me nanê wa dibir û wer Xwedê derbas kir derbas dibû. Dayika xanim jina jî palî dikir? Ê wele jina jî palî dikir. Palî kêltuyê diçinîn, me li pê hemê top dikirin, me girîş top dikirin girîş, dawiyê gidanîn çêm gid kirin bêdera nuha nuha bîçerî û tişt tune bû. Wele digeran di ba dikirin baran li bêdera diket. Wele. Yanî dima heya payîzê heya baran dihat. Erê wele. Nedigihaşt. Na wer pir bûn ew nedikirin ha nikanîbûn ha pir bû. Bi ba dikirin de ka bi ba kirinê diqedê. Mesela em bên we bêndera xwe gerand we kir ka. Rokê û ba nehat û çawa dibû îcar? Ê wele riya bê dipa heta ba dihat. Wele. Li benda bayê bûn. Erê wele. An diwan ha maşela hema Lê bîçer lê dixwe û tîne di ber dîrî de kayê ro dikin û genim ro dikin û don difiroşin û de niha jî êmena xiyara dikin den xiyara û em li ber malên û zar tor mor na xwedî dikin û kam çer bikin. Dayika xanim ma ana em bên ya berê mesele berê zehmet bû wa bû li ber me genim li bayê dixist ji nav kayê derxist ma em va diketin 2000 em dikevin 2020 ma bira em hê jî li ber bayê xin. Ma dinya pêş ketî em jî mecbûr deyî hêdî hêdî em pêş kevin. Na na êdî ka tune bayê ba tune tune wele Xwedê wer îçî rehet kirî wele qurbana Xwedê îç rehet e îsan ne rehet e wele wela wekî wekî çi bê. Mesela em bên Niha payîz e, zivistan e, em ketin zivistanê. Niha zivistanê jiyana gund çawa ye? Jiyana gund zivistan e, heywan meywan hebin xwedî dikin û mange em didoşin û mastê xwe çê dikin û em şîr tînin koperatîfê û wele rehetî ye. Ber berê de rehetî maşallah. Wele. Û zivistanê heywana bera çolê nadin? Na kak dora me wer bî çêre tu ne zivistanê sarê. Ê me tu neyî jî wele. Hew me firot. Ana sê çar dewarê me li hundir dan. Hûn te got ya berê bêrî bû pez bû çi bo çi pez qeland? Ê de ka nikanî hûn pez ê me na zarê me na du hebû nikan biçûna ber û pez zehmet a. Ew destirmayê me re tune wele pez çetinê. Meselê dayikê gund me aneka hinek dayikê xwe yê din jî pirsî dibê berê me pez xwedî dikir ema me pez qelihand. Ji bo çi pez qelihandin? Ê nika ew xwedî kirana. Çima berê karibûn? Ê berê de çi zan da de niha zarê ciyê bûn û ew bûn û kes naran wela berê kes heywan xwedî nakir. Bes her kes elmê rehetiyê. Ê wele. Ne. Cangên xwedî dikin dikin bêsliyê û ku ew dû dibin ser jê dikin difiroşin. Ê wele. Wele o werkîn wî. Wele dunya xweş maşela. Wele. Ê hew çi maka bên çî. Dayika xanim tu çend sal li vî gundî yî? Wele dora 30 salî heye zatim. 30 sal. Ê wele. Tu ji kar hat vî gundî? Vay mala bavê min li Çektepe ya li vê dengiza avira. Ber dengiz ê. Navê navê wê çi ye bi kurdî? Navê wî kurdî çi ye? La wele te wê nizanim. Xuran gundî mala bavê min lê nizanim. Wele. Mesela jêr dibên êşek tepe. Çima dibên êşek tepe? Ka çi zanim wele wer lê kirine. Min got wer lê kirine wele. Mesela dayika xanim navê vî gundî jî navê Hestiya ye. Ji bo yanî hest çi çi Hestiya na ew Hetîb û Xilî lê kirine. Hetîb û Na na berê ji bo çi yanî vî navî ji ku tê? Ê ka wele ka qurbaz nizanim wele ji nava me de nav wakîno lê kirina. Her însanî nav kî çêşîkî lê dike. Wele. Mesela gundê berê. Navê berê navê wan bi kurdî bûye niha navê wan bi tirkî lê kirine. Îca mesele hinek jê ew tu dibê ez navê gundê mala bavê xwe nizanim. Wele hew dî ne du efekte pe. Wexta navê wan degiş dikim meriv navê wan nizane dê. Ne? Wele. Dayika xanim te goya berê gavan digirtin. Gavan bi çi hawî digirtin? Mesela gavan bi çi dixebitî? Bi meha dixebitî bi Bi yomya dixebitî, çawa dixebitî gava? No, wele bi heqê xwe diçûn, pênc şeş meha diçûn ber. Erê. Diçûn payîzê ber didan. Payîzê heqê wan çawa bû? Heq jî serê malê nan top dikir û dewar jî serê dewarê olçek bû. Olçeka genim. Ê, genim. E no êdî gibî bi pera. Ê. Wele. Ho pera. Dayika xanim, niha jinê gund di gund de jin gelek hene. Niha têkiliya jina li vir bi hev re çawa yî? Mesele derin cem hev rûdinên, dem mêvanî derin cem hev, ji bo çayê vexwin derin cem hev, cem hev rûdinên. Ê wele hebû dawetlî dikin, em derin malê, em çayê dixwin, em sohbetê dikin, em ji xwe rûdinin û em radon tên mala xwe. Mala zarê min lawê min du heb in. Ez sê tene ne. Yek ciyê du du tev min in. Yek ezeb e îna me ne zewicandî. Xwedê wan sitar bike. Xwedê ji te razî be. Law wekî noyî qurban. Kam bên çêbî. Mesele jinê vî gundî. Wexta tên cem hev mesele qala berê dikin, qala bêriya xwe dikin, qala karê xwe yê berê dikin. Erê erê wele duê me berê wa dikir û me nikanî û duê Nuha em gine xweş in û ji karê berê berê zehmet bû ha. Wel berê zehmet bû. Gi bi desta û talî bi desta û wel. Te got ya me me gidîş çê dikirin. Ew welê. Gidîş çi bûn? Ew ku hemê sob dikirin û gir dikirin. Paşê wana çawa dikişandin? Dawiyê bi motora dikişandin bêderê û di hol dikirin bi ewkê digerandin û car didan bêder bi ba dikirin. Li berîk motor hebe bi çi dikişandin? Wele me ew nedî qurban. Berê berê min nedî. Berê zemanê berê mala xenzûrê min li jor bûn. Wa bi desta diçinîn û got piştê me xwesiyan bi digot me piştê gir dikişandin li ewka dikirin û hildigirtin davêtin bêderê. Paşê wê bênderê ji heywana digerandin. Bi ga digerandin. Bi ga. Ê, ga digerandin. Zehmet bû wele zehmet. Mesela em bên gayê hinka tune ba çi dikirin? Ê ka tune wina wele ez nizanim qurbayî. Cîran de alîkariya hev dikirin. Ê belkî ji xwe yanoyê hev digirtin ji hev tev re dikirin. Tu çend salî zewicî wexta tu hat tu çend salî bû? La wele nayê bîra min qurba. Wele ka çi bî. Ez tirkî nizanim kes kimliyê xwe û kê. Na na mesela bên mesela niha dayikê me giş di temelê xwe yê biçûk de zewicîne wan wan bi qelen dane ez ji te re bêjim wan bêyî îzna wan dane te wan dane nerîn way wan dane jî ne yanî kes ana wek ana mesela hev nedîtin û Ka berê wer berê û dinedîn dixwestin. Ka wila niha ne de niha hev û didwînin. Niha bi hev qayîl bûn, tehta kanê kî bira bû nakin serê xwe. Bi hev qayîl bûn ew. Ê ama tu dibê wa de hîn ne baş e. Hê? Hê wa hîn baş e. Na na wa rind e. Ne. Wele. Ê fekî te wa po we hev dî ya na? Na wele me nedî. Wa. Wele. We hev nedî. Me nedî. Na wele me nedî. Te û lesker bû jinika wê rehmet kir. He. Ca hîna dûr e. Ez hatim ez xwestim sê mehê wî ma were tezkerî. De baş e dayika xanim, gelek spas, mala te ava be, tu bû mêvanê bernama me, gelek spasiya te dikim. Te jî ava be, Xwedê ji we razî be.